Nikare qezenc bike wê çawa wê ja bi zordestî bi zorbazî bistîne. Dibê çi tiştê dikim ya sala vaya îrada îrada gelê milet e. Tikî ne qebûl nayê qebûlkirin. Û ne îro tenê yî ji sedsala wanê ku ser miletê Kurd zulm û eziyet awa bûyî bira Kurd bibînî em va dibînin geçî. Ya ew jî son û zatmayê xwe dilîzin ew jî zan ew jî zan dawa wî xelas bûyî em bi hev zanin. Ya ne hiqûqî ye. Ema ji xwe dike hiqûq temam. Dîktatorî ye. Hûn vê qerara qeyûmê çawa dibînin? Ema neheqî kirin zaten. Ne neheqî bû. Neheqî yanî. Zikirin gerek devam nebe yanî. Em giş kurmanca me reyexe da qabûl bû çima de giş kirin îja. Ji te re dibêje ez îrada te nas nakim wê çaxê. Çima wanî dibê? Neheqî nine yanî. Dibe yanî devlet dibê ez devlet im hûn kî yanî ez we nas nakim. Dibê kurmanc tune yanî. Tu vê tayînkirina qeyûm ser îradeya gelê kurd çawa dibînî? Yanlışî û zulm, zulmê pêv ti tişkî tune ye. Sadece zulm û dijminantî başka tişkîn tune ye. Ne li wir e, işê te li wir çi ye? Way belî ye, kê qezenc kî bi heq û hiqûqeke ye. Heq û hiqûq heye ye, wadeyek çî nebe wê çima wer dike? Dibê Kurd tune ne. Ew ji xwe re dibê Kurd tune ne, hew em Tirk in. Ê halbikî ne werê ye. Ji Kurda bêtir tune ye. Yalaniz bêxwedî ye. Wadêk bi xwedî bana ya xwediyê me qewetlî ba ya wê wê li qarşîlixa wan cewab bidaya. Bi milyona însan rayî de te dibê tu ji me re pêşkeşî dikî, tu ji me re tu tu underê me. Îrada xwe dibînî. He em te îrada xwe dibînin. Yanî çi dibe bira mezhebî merşebî çi dibe bira bibe. Tu fam dikî? Dînî çi dibe bira bibe. Me wî însanî qebûl kiriye. Tu fam dikî? Îktîdar jî divê ez qebûl nakim. Wê me wî însanî qebûl kiriye. Yanî wî însanê Te îro gava ji wî însan re got tu teror î, tu örgüt î, tu çi yî, çi dibe bira bibe. Tu fam dikî? Ber dilê min de tu ji hemiya re dibêjî. Çunkî çima hemiya wî qebûl kiriye. Ha hemiya wî qebûl kiriye yanî tu çima ji re dibêjî? Edalet tune ye ki. Eger edalet hebe zan zaten xelkê wan aniye wêrê. Ê çima tê dîsa ji destê me digire? Wî çaxê em ji xwe re nekevin ser çimî hema bira werin ji xwe li wir qoltixê ronî kin. Ne wisa ye. Tiştê awa dibe. Ev ya tek adam dewrî ye. Na walla em qebûl nakin, vîcdan jî qebûl nake û însanî jî qebûl nake û edalet jî qebûl nake vê nake. Edaleta we ji xwe tune, edalet yê bişê sifir e. Yani vê nake esas gelek Kurd gerek komple genel olarak rabine piya. Rabine piya ki direnmiş em bin. Kam direnmiş nebi boş e keko. Gotina Cegerxwînê dibê gelî hevalina werin bin yek û nebine yek em ê herin yek bi yek. Qebûl nakin. Ne em tu kes qebûl nakin. Kurmanc namuslî hiç kes qebûl nakin. Qayûmî nêben bi serra û ta des serrî qayûm girewt yönetmiş ke yew çî orta çînî yanî ne xizmet e ne yew çî est yanî. Me dem partiya xwe me îro belediya xwe seçmiş kirî, başkanê xwe me seçmiş kirî ya îrada xelkê ê helqê me yî. Ana dewlet nikane bi serê xwe qawim bînin li wê derê. Em qebûl nakin tiştê wê kirin yanî ya. Neheqî yanî gerçekten neheqî li kurmanca dibe. Bû sed sal e neheqî li kurmanca dibe. Neheqî dikin, zulm zulmê dikin. Em qebûl nakin dîs zulmê dikin wela bi. Waleyî heta de Tayyîp Erdogan li serî be vê qayûmê dewam e. Ev zaten huquqsizlik û edaletsizlik e başka tişkî nine. Ana ka tu li vir binere tu bibê edalet e yê li va edalet tune yî zaten. Mesela qayûmê zaten zilm e, heqaret e, bi ev ya resmen Yanê siyasî ye yanê viya tişkî bi edalet ji xwe tune tê de viya bi siyasî ye û em viya li qarşî ne em şermezar dikin neletlemîş dikin û û ew çiqa jî qayûma bavê serê dîsa em li pişta gelê xwe ne em em li pêşiya îrada xwe ne îrada xwe bernadin. Kurd olarak em qebûl nakin, însan olarak em qebûl nakin û gerek gerek va muhalefetê Tirkiyeyê gerek giş qebûl nekin. Ev ya sûc e, ev ya zorba ye, ev ya bi hikûmetê bi polîs û esker re wer dike, gerek wer nekin Kurdan. Ev ya anayasa ne anayasa ye. Ev ya darbe anayasasî ye, ev ya darbe dikin li me, ev ya çend sal in zulmê li Kurdan dikin. Savaşê dixwaze. Ev ya savaş ser Kurdan vekiriye. Yanî zaf heqeret kerd Kurdo. Kurd qezenc kenî, zorrekî tira gînî. Yanî dîktator ew kî ye, îqtîdar ye. Ê îqtîdara me dîktator e. Tişkî ji wan bekremîş nake pîsliq in. Qey em ne gune ne. Ku ew teror bana, ew ne baş bana vî mileta çawa destekê dida wî? Vî mileta dersek nedida wî. Qey em giş teror in? He? Em giş kurmanc, em giş cîkî hatine. Erdogan pir heqsî li me dike. Her anî çin em ê herin wê deran. Em ê komple gerek şer. Em awa bi yek bin. Em ê bi zilam bin. Em nebin yek te gwerê. Em ê daîm di qayûm wan de bin. Ne were. Hûn qeyûma qebûl dikin gelo? Em qebûl nakin. Tu carî re qebûl nakin. Em kuştina xwe û mirina xwe qebûl dikin, em qeyûma qebûl nakin. Em qebûl nakin vî tiştê çê bibe. Çima jî bira wisa kî li me ava dike bira neçe seçimê. Çima çe seçimê? Bira neçin seçimê. Bira nekin dev jê berdin wisa.